Wî min bistînin hey Xwedayê min. Bi navê Xweda Îsa Mesîh. Amîn. Ava jiyanê. Kî zanê ava jiyanê çi ye? An jî kî ye? Ava jiyanê, me el heyat. An jî kaniya jiyanê, nebe el heyat. Kî ye? Ji ber ku em di kinîseyê de ne, mumkin e em bêjin Îsa Mesîh e. Eno her tiştekî qenc bê, dema ku em di kinîseyê de bin, em dibê Îsa Mesîh e. Em dibê Îsa Mesîh e. Erê rast e, Îsa Mesîh ew e ava jiyanê, ew e kaniya jiyanê, ew e ê ku jiyan, ew jiyan bi xwe ye. Çîrokek heye di Kitêba Pîroz de li ser Xudan Îsa Mesîh û jineke Samirî. Ev çîrok çîrokek gelekî hêja ye. Jina Samirî ew jina a ku ne cihû bû, wek me bû. Cihû we qebûl nake. Bêje ev jinka Samirî temsîla me dike, temsîla me dike em ê ku piştî cihûwan me Mesîh nas kir. Ev jina hanê çîrok dibêje, ev jina hanê Di wextekî de hat da ku avê bibe. Hat ber bîrê da ku avê ji xwe re bibe. Çawa hat? Bi tena xwe hat, ne bi jina re hat. Adet çawa bû? Adet ku jin bi hev re, grûp grûp bi hev re derdiketin, diçûn bîrek ji wan bîrê hanê ê ku ji wê derê av tanî an jî kaniyek ji we kanî ê ku ji wê derê av tanî, diçûn wê derê. Îja ev li vê derê bîr hebû, ev jina hanê bi tenê dihat. Û adet ew bû jin destpêka sibê diçin. Ev jina Samirî roj nîroj bû, yanî dema ku nîvro bû, yanî kengî, yanî wexta ku kesek tune bû, bi tena xwe çû. Çima? Çîroka vê jinka hanê. Ev jina hanê jineke ku menbûz bû di nav mujtemeyê xwe de. Jineke ku kes pê re nedida û distand. Jineke ku ser wê digotin simeta wê ne baş bû. Dengkirina li ser wêna ku dihat kirin gelekî xerab bû. Her kesî xwe ji ber wê dida aliyekî û ev jina hanê jiyana xwe çawa derbas kir bi tena xwe. Dema ku hat dît adet çawa bû, adeta wêna bi tenê dihat. Adeta wê dema ku tê bîrê bi tenê tê. Û dema ku tê ava xwe dadigirê kesek li wê derê tune ye. Ev adet. Gelek cara em jî hatina me yê dêrê ji me re dibe adet. Ji bo çi ev jinik hatiye ber bîrê? Hatiye bîrê ji bo ku avê bibe. Carna jê jî mumkin ne av ne gerek be. Bes ewid ye, adet e. Gerek herê bîrê avê bibe. Em jî tên dêrê ji bo çi? Em nizanin. Bes ji me re gotin werin em hatin. Em tên. Ji me re bû adet. Destpêkê me hez kir em bên. Destpêkê me bihîst em hatin da ku em fêm bikin çi heye. Em hatin me fêm kir. Bes îra ji me re bû rotîn, ji me re bû adet. Em em nizanin bê ji bo çi em tên. Em nayên ji bo ku em tişkî bistînin lê em tenê tên. Em ewidî. Musîbeta wexta ku hatina tê dêrê bibe adet. Musîbeta wexta xwendina kitêba pîroz ji te re bibe tenê adet. Ne ji ber ku tu mihtacî wê yî tu dixwazî tişkî bistînî. Ez timî vê gotinê dibêjim. Pir cara jî zarokê min pirs dikin çima em derin dêrê? Ez dibêjim wan ez derim dêrê ne ji ber ez qijê dêrê me lê ji ber ku ez bi hewceyî dêrê me. Ji ber ku gerek ez di dêrê de bim. Ji ber ku gerek malbatek me hebe, ez di nav wa de bim. Malbatek ruhî, gerek ez di nav wa de bim. Yanî ku ez ne di keşê dêrê bim jî, ez ê helbet ez ê li dêrê bim û berê ez dêrê bim. Xwe jî ez dê em di dêrê em rabûn. Gerek ji me re nebe mesela rotînê. Gereke hatina me yê dêrê, xwendina Kitêba Pîroz, tiştê ku Mesîh ji me xwestiye, ji me re nebê rotînê. Gerek em bigerin çima em dikin. Jina Samirî jê re bûbû adet, car bi car her roj yê werê danê nîvro, yê werê ava xwe bike. Vê carê hat dît ku tiştekî cuda heye, tiştekî ne wek her roj heye, kesek li wê derê ye. Kesek li ber bîrê rûniştiye. Kî ye? Îsa Mesîh. Dema ku hat ji bo ku ava avê ji xwe re bikişînê, Mesîh jê re got, Avê bide min, da ku ez bixwim. Vê jinka hanê jê re got ku Tu cihû î û ez jineke Samirî me. Çawa tu ji min re dibêjî avê bide min ez bixwim? Çima wilo dibêjî? Ji ber ku Tiştek navbera Cihû û Samiriya hebû. Cihû û Samirî ti carî hev nedikirin û Cihû tiştek ji Samiriya nedistandin. Kasek av ji wana nedistandin. Ew îtîbar dikirin ku ew necis in. Ji ber wilo vê jina hanê got, Tu Cihû yî, ez Samirî me. Tu çawa ji min dixwazî ku ez ez avê bidime te? Ez dixwazim ayetna bixwînim û guh bide va ayetê hanê, guh bide va gotina ji dibêjin. Di Încîla Yuhena de beşa çaran ez ê ji ayeta hefta dest pê bikim. Jineke Samerî hat ku avê bikişîne. Îsa ji wê re got, Avê bide min, ez vexwim. Şagirtên wî jî çûbûn bajêr çi dikirin? Dixwestin ku tiştên xwarinê bikirin. Jinika Samerî jê re got, Ji kê re? Ji Mesîh re. Çawa dibe ku tu ji min avê dixwazî, tu Cihû yî û ez jî jineke Samirî me. Tu Cihû yî û ez jî jineke Samirî me. Tu têkiliya Cihûyan bi Samiriya re tune bû. Îsa bersîva wê da û jê re got, Guh bide va gotina Mesîh ji jê re got. Dema ku jina Samirî gotê de, Tu Cihû yî û ez Samirî me. Çawa tu avê ji min dixwazî da got vexwe. Mesîh jê re got, Îsa bersîva wê da û got, Eger te bi dayîna Xwedê, yanî hîbet Allah, atiyet Allah, eger te bi dayîna Xwedê û yê ku ji te re dibêjê avê bide min te zanîba, yanî te atiyet Allah zanîba û te zanîba yê ku ji te re dibêjê avê bide min ez vexwim, ku te zanîba ew kî ye û dana Xwedê çi ye û kî ye, dibêjê te yê. Te yê bixwesta, te yê jê bixwesta û wî yê ava jiyana jiyana ebedîn bida te. Heger te zanîba dana Xwedê çi ye û heger te zanîba ê ku avê ji te dixwazê ku vexwê kî ye, wê te ji wî xwestibana avê bide min û wê avek daba te, ava jiyanê, ava jiyana herheyî yê daba te. Ev kî van gotina dibêjê? Mesîh van gotina jê re kir. Ev jina hanê şaş ma. Jê re got, Ma, ma gelo tu ji bavê me Yaqûb mezintir î? Bavê me Yaqûb yê ku wî ev bîra hanê ji me re hiştiye, wî jê vexwar û xelkê wî jê vexwarin û dewarên wî jê vexwarin. Bala xwe bid em pir cara çi dikin. Ev jina hanê wexta gotî tu gotin tune ye bersîva Mesîh bidê, xwe li pişt çi veşart? Xwe ji rastiya xwe revand û xwe li pişt mirovên berê ê ku ew kesî ê ku wan tişt kirine, ne em. Tiştê ku mirovên berê kirine, xwe li pişt wan veşart. Kê behsa kê behsa Yaqûb kiriye? Kê navê Yaqûb anî holê heta ku tu behsa Yaqûb dikî? Mesîh ji te re dibêjî avê bide min. Û heger te dayîna Xwedê zanîba û yê ku ji te dixwazî avê bidî te wî nas kiribana, te yê jê av xwestiba û yê ava jiyanê wî daba te. Vedigerê dibêjê, Ma tu ji bavê me Yaqûb meztir î? Yê ku ev bîra hanê da me, wî û xelkê xwe û dewarên xwe jê vexwarin. Em pir caran wexta ku em dikevin şaştiyekê de ye ema em tiştekî dikin ne li gor daxwaziya xwe de ye, em çi dibêjin ma ne xeyrî me jî wilo. Wan ji min got, ma eşq wisa be. Wilo ji min gotin wilo kir. Îşê bê tune ye. Yanî em mubaşeratan çi dikin jî em çi dikin ji xwe em xwe ji wê meselê dikişînin. Û em xwe li pê paş kê vediçêrin ew ê ê ku Ew ê tiştê ê ku ê berî me kirin. Em davêjin ser xeyrî xwe. Em davêjin ser wa kesê hanê ê ku berî me bûn an jî bi me re yanî em ser xwe davêjin. Ma tu ji bavê me Yaqûb mestir î? Te çima wilo kir? Ez dizanim û a ji me re got. Ev tiştê hanê gereka gereka em jê bielmin, mesûliyetê gerek em rakin. Me tiştek kir mesûliyeta wê rakin. Qencî bî xerabî bî mesûliyeta wê rakin. Ji xwe jî qencî bê em em tavêjin ser xwe min wilo kir. Wek dayik çi dikê dema ku zarokên wê tiştekî rind dikin bê layê min a. Dema ku tiştekî xerab dikê layê te ya. Lawkê te ya. Ne wilo hez. Tiştê rind em dibê em. Tiştê xerab dibê me îşê me pê çi ye? Min nizanîbû. Wan ji min got, Hayem jê tune bû. Mesûliyeta wê rake. Mesûliyeta wê rake. Mesîh jê re dibêjê, Ger te dayîna Xwedê zanîba û yê ku ji te dixwazê di avê vê dî de ku vexwê te wî nas kiriba, te yê av ji wî xwestiba û yê wî ava jiyanê daba. Ava jiyanê. Xewa bên dêrîn. Gotina Xwedê em dibîsin. Xewa em vê gotinê dibîsin, Xwedê nameyekê, rîsalekê didê me da ku em ji xwe re bistînin, em pê jiyan bikin, neîş biha û em çi jî bikin ji wê? Em bidin xeyrî xwe. Da ku ew jî bi wê gotinê bijîn. Gelo em vê gotina hanê em bi rastî ji xwe re distînin? Wexta ku em tên, bi rastî em li Mesîh digerin, bi rastî em digerin ku gotinê ji Xwedan em bistînin. Wek her tim wexta ku em li wê dikin, em dibê, Ya Xwedan bi fikrê xwe, bi dilê xwe em amade ne em nameya te ji xwe re bistînin. Em bibîsin û ji xwe re bistînin. Bi rastî em wexta ku em tên, bi rastî em tiştekî ji Xweda distînin. Bi rastî em dengê wî dibîsin. Xwişk û birayê min dema ku em tên dêrê, kîja dêrê bû? Dema ku kitêba pîroz tê vekirin, Xweda bi me re diaxive. Wexta ku kesek xizmetkar e, kesek gotina Xwedê ji me re dibêje, em jê re dibêjin gotina Xwedê. Wexta gotina Xwedê tê gotin dengê Xwedê ye. Gotina Xwedê ye, daxwaziya Xwedê ye, dixwaze bigihîne te. Dixwaze tu tiştekî bistînî. Vala veneger mala xwe. Vala venegere dernekeve vala ji dêrê. Ne wek got te hat vegere. Te hat, tu vala hat, te hat da got tu dengê wî bibîsê, da got tu rûmeta wî, mejdê wî bibînê. Vala venegere. Bere ev israr li cem te hebe. Bere ev serhişkayî li cem te hebe wek ku em kurd pê hatine naskirin. Bere ev serhişkayiya hanê di dêrê de jî li cem te hebe. Ya Xudan ez hatima wek ku Yaqûb got. Got meleketê Xwedê got, Ez te bernadim heyat min pîroz nekî. Dema ku tu bê ya Xwedan ez dernakevim wek got ez hatim. Ez bawer dikim ez ê dengê te bibîsim. Ez ê daxwaziya te bistînim. Tê tê gotina xwe bidê min. Ez ê rûmeta te bibînim. Ji devê berneda. Ne wexta ku tu bê tu vala vegerê. Wexta ku tu tê Mesîh, Mesîh rastî ye. Û gotina Xwedê gotinek zindî ye, yanî gotinek xweş e, gotinek Kelimetullah hey ye. Wexta ku tu tê û gotina Xwedê tê gotin û tu tişkî nastînê, nexwe tu nehat. Nexwe tu nehat û nexwe tu tu nehatibû bi rastî tu nehatibû ji bo ku tu dengê Mesîh bibîsî. Tu nehatibû esasen ji bo tu tişkî bistînî. Rotîn bû. Ji te re digotin were tu hat. Rotîn bû tu hat. Ne bere ne rotîn bî, bere ne adet bê. Ez têm da ku ez dengê wî bibîsim, da ku ez emrê wî ji xwe re bistînim, da ku ez nameya wî, rîsala wî ji xwe re bistînim û ez pê ez wê bikim bingeha jiyanê. Esas, afwan, ez bikim esasa heyata xwe. Gerek wexta ku tu bê ev qanûna te bê. Tu vala tu vala dernekevî. Tu vala Mesîh bernedê. Mesîh wexta ku Tiştekî dibêje, tiştekî ji bo te dibêje. Ji bo jiyana te, ji bo xêra te, ji bo avakirina te. Wexta ku gotina wî bê gotin nehêla têkeve vir de û ji aliyê din derkeve. Ket vir de destê xwe bê vir. Bere di serê te de bimînê, bere dakeve dilê te, bere dakeve rehê te, di nav xwîna te de herê hemû derdora jiyan, bedena te. Bera bibe parçak ji jiyana te, bera bikeve xwîna te de. Da ku bi wê gotinê heyata xwe derbas bikî. Nehêle ku gotina Xwedê li valayî ji cem te derbas bibe. Gelek êgo kaniya jiyana wana ne Mesîh e. Çima? Ji ber ku ji Mesîh nastînin. Ji ava Mesîh venaxwin, ew ava ku Mesîh dide. Bingeha an jî kaniya jiyanê ji bo wan a, daxwaziyên wan a, fikrên wan a, şehweta wa a xerab a. Bi wê jiyan dikin. Ew e kaniya jiyanê ji bo wan a. Hez dikin, pêşha dibin, şahiya xwe tê de dibînin dema ku gotinê li ser yekî ji vir dibin vir, pêşha dibin. Gotinê bûyî û gotinê nebûyî. Yanî rojekê ji roja ew xwişka me a ji muesesa Weznat roja dema ku li vê derê wek temsîlî tê çêkir, 5-6 xwişk li vê derê sekinîn û tiştek ji a ewil re got ku bigihîn a din. Gotina ku wê xwişka me got, xwişka ewil heya giha a dawî çîrok hat guhertin. Tiştê ku xwest bigihînê ê dawî tiştek din gihaye. Gelek hene ev kaniya jiyanê, xweşiya jiyanê ye ji bo wan. Hez dikin. Gelek hene nikarin roja xwe derbas bikin bêyî ku çîrokekê bibîsin. Ji xwe re bikin benîşt da ku bicûn. Çilo yanî benîşt? Da ku pê wan sa xwe bînin. Ma çawa ez ê rûnim qehwê vexwim û ez behsa kesekî nekim? Çawa ez ê rûnim bi tenê, vala, bêyî ku ez pê bifikirim xerabiyê bi kesekî bikim? Tiştî xerab. Xefkekê ji kesekê re vedim. Ez kortekê bikolim ji bo dostekî min, ji bo cîrana min, ji bo kesekî ku tê keviyê de. Ma çawa? Dema ku serê xwe da dînin da ku xew kin, berî ku xew kin du saet gerek derbas bibe û pê difikirin ez ê sa sibe dora kê ya? Ev kaniya jiyanê ji bo we hez dikin, pê şa dibin, nikarin bê wilo jiyan bikin. Mesîh dibêje, wexta got, wexta Mesîh gotê dê ku heger tu dayîna Xwedê tu nas bikî û yê ku ji te re dibêje, ji te dixwaze tu avê bidî de ger te wî nas kiriba, te yê av ji wî xwestiban. De wexta ku Mesîh avê bidê te, yê çi çêbibe? Dibêje dibê, yê ji nava te kaniya ava jiyanê yê biherikê. Wexta ku Tu ji Mesîh firakê û tu ji wî têr bibî. Tu wê ava hanê ji xwe re bistînî, ava jiyanê. Û ew kanî, kaniya ku ava jiyanê didê ji nava te biherikê, bawer bike, tu nikarê bi wan mirovan re bibînî ew ê ê ku kaniya jiyana wana ne ji ava ku Mesîh didê. Kaniya jiyana wan a xwestekên wan a. Nefsa wan çi ji wan dibêjin, şehwetên wan çi ji wan dibêjin. Bingeha jiyanê a ku dijminatiya Xwedê ye. Ew kaniya tu nikarî bi wan bibînî. Ew ê ê ku kaniya jiyanê ji bo wan a bingeha kaniya jiyana wa, bingeha dinyayê. Tu nikarî bi wan re berdewam bikî. Sebra te nayê bi wan re tu bimînî. Tu nikarî wextekî dirêj bi wan re bimînî. Çima? Ji ber ku hûn di du wê ne wek hev in. Tu nikarî. Dema tu pê re bidî û bistînî tê kurtayî lêxin. Tê kurtayî pê re. Çima? Ji ber ku rihê te nevehesiye. Rihê te nevehesiye. Xweda dixwaze ku kaniya jiyanê ji nava te biherikê. Wexta ji bo ku kaniya jiyanê ji nava te biherikê gerek tu werê ava ku Mesîh didê tu wê bistînê. Dema ku tu kitêba pîroz vekî, veke ne ji bo ku tu tiştî na tu tiştî bixwînê, veke ji bo tu tiştî fêm bikî, tu bistînê. Xwendina te ji kitêba pîroz re bere ne wek xwendina ku berê kitêbê ku berê me dixwendin me tiştek jê fêm nedikir. Na, kitêba pîroz te vekir Xweda dixwaze tu fêm bikê tu çi dixwînî. Xweda dixwaze tu fêm bikê tu çi dixwînî û tu bistînî. Tu pê jiyan bikê. Bixwîna bere ne adet bê mesela xwendinê. Bera bera ew hezkirina hemê ba te hebê ez dixwazim bixwînim ji ber ku ez dixwazim bêtir dengê Xwedê bikim. Ez dixwazim bixwînim li eno Xweda dixwazê tiştî ji min re bêjê. Ez dixwazim bistînim. Dema tu tê dêrê bera ne adet bê. Bera hatina tê dêrê ez derim dêrê ji bo ku ez dengê Xweda bibîsim, ez rûmeta Xweda bibînim. Ez derim dêrê ji bo ku ez bistînim. Her cara ku dibê heger fikrê te ev bê bawer bike tê bibînî rojek piştî rojekê heyata te tê guhertin. Hatina tê dêrê te bêtir tê bêtir jê hez bikî. Ana xwe bidê de ger te derê ciyekî her ku te derê wek te derê tûla vedibe. Nexwe kê de diya sisiya çara. Tê biwestê. Ma ez derim çi? Tu nema derê. Tu nema derê wê tu. Lê dema ku tu herê ciyekî. Her cara ku tu derê tu tiştî nû distînî. Her carê tiştî nû distînî. Her carê tiştî nû distînî û feydeyên te dikê. Feydeyên te dikê. Rihê te di hundirê te de şa dibe, geş dibe. Şahiyek heye. Dibêjin ew kesê ê ku riyada çêdike, ew kesê hanê dema ku tu riyada çêdikê, ew edalatê hanê çi dikin? Madekê derdixînin ew madde hanê dihêle ku dihêle ku tu îro te şa bimînî di roja xwe de. Wexta ku te tu bê tu bê dêrê û dema ku tu gotina Xwedê bixwînî û tu bibînî tu tiştî distînî ew madde hanê derdikeve dihêle ku dihêle ku rihê te şa bibe. Tê bixwazê neqlek du werî. Tê bixwazê bike sê neql û çar neql. Hin hene ê ku tên dêrê bê ewila derbasî dêrê dibin dê yê kengî xelas bibin. Saetê dibin yê kengî xelas bibin. Wek birê me Îsa. Yê kengî xelas bibin. Evî dirêj kir. Çima? Ji ber ku nizanin hatine çi. Ji ber ku rûniştîne, gotina Xwedê tê gotin, tişkî jê nastînin, fikrê wan li cîkê din e. Beden li vir e lê fikir li cîkê din e. Rih li cîkê din e. Lê wexta ke tu rûniştî bî û tu distînî, tu goxtê nahisî. Tu hez bikî dirêj bikî, tu dirêj bikî. Çima? Ji ber ku tu tişkî distînî. Me got canê te di hundirê te de şa dibe û ji te re dibêje dibê hinkî dî jin, hinekî dî jî, hinekî dî jî. Zêde bike, zêde bike. Dema ku tişkî xweş dêrin ber te û tu bixwî û tu bibînî ev tiştê herî xweş e, tu bihîn zêde bike. Ê ji çayê hez dikin. Kasak bin. Kasik bin. Kasik bin. Ê ji qehwê hez dikin. Cezû xelas dibe bêyî din. Çima? Tu jê hez dikî, tu distînî, pê şa dibî. Mesîh dixwaze bi vî rengê herî û zêdetir. Dema tu gotina wî bixwînî, tu pê şa bibî û tu bistînî. Dema tu werê wêrê û gotina Xwedê bê gotin, di dema termîma de, dema morxa de, bi şabûnekê morxa bide. Wan morxa bêje, wan termîma bêje û got, Bi rastî tu ji Mesîh re dibêjî. Bere bi vî fikrî bê, ez ji Mesîh re dibêjim. Tu tiştekî, tu tiştekî gelekî xweş bihesî. Xudan dixwaze ev bi te re çêbibe. Bi vî rengê hanê tê bibînî rojek piştî rojekî jiyana te tê guhertin. Çîroka jina Samirî di dawiyê de ev jina hanê a ku menbûz bû di nav di nav mujteme'ê xwe de. Ev jina hanê a ku bi tenê dihat da ku avê bistînê. Çi çêbû? Ji ber ku tiştekî ji Mesîh stand. Çû wî gundê xwe û ji wan mirovan re got, Min kesek dît. Min kesek dît ê ku hemû jiyana min ji min re got, Dibe ku Mesîh e. Milet hat, Mesîh dîtin, bawerî pê anîn û ji wî re gotin ku were li cem me bimîne. Çû du roj sê roj li cem wana ma û li wê derê milet bêtir û bêtir Mesîh nas kirin. Ew jina hanê ya ku menbûz bû di nav mujtemeyê xwe de, bû sebeba ku gundê wê bi tevahî Mesîh nas kirin û ew jina hanê jiyana wê hat guhertin ji jineke ku bi tenê bû, jineke ku jiyaneke xerab jiyan dikir, menbûz bû di nav wî mujtemeyê xwe de, hat guhertin jiyana wê na jineke ku her kes jê hez dike, jineke ku bû sebeba xelasiya gundê wê bi tevahî. Çima? Ji ber ku ji Mesîh bir ava jiyanê bir. Mesîh vê ji te re jî dixwaze. Em li pê bisekinin û spasiya Xwedayê xwe bikin. Halêlûya.